Şehrazadê ku dilê şah Şehriyar bi destên xwe yên zêrîn û peyvên xwe yên şêrîn nerm kiribû, di şevên paşerojê de çîrokeke nû û pir seyr dest pê kir. Vê carê rêwîtiya wan ber bi rojhilatê hîn dûrtir, ber bi bajarên tîje efsûn û xeyalan ve bû. Şehrazadê bi dengekî herikbar wiha dest bi çîrokê kir. Şahê min ê rûmetdar li bajarekî mezin û qerebalixê deryayê xortekî bi navê Aladîn dijiya. Aladîn kurê dirûtvanekî feqîr bû ku bavê wî çûbû ber dilovaniya Xwedê. Aladîn xortekî hinekî serbixwe û tembel bû. Wî pir hez nedikir bixebite û piranî li kolanan bi hevalên xwe re dilîst. Diya wî ya feqîr her roj bi firotina lofên pemb û debara xwe dikirin. Lê ew her dem ji bo paşeroja kurê xwe di nava fikar û xeman de bû. Rojekê, dema Aladîn li qada bazarê dilîst. Zilamekî xerîbê ku cîlên baldar û biyanî li xwe kiribûn. Nêzî wî bû. Ev zilam di rastiyê de sêhirbazekî pir bihêz û xedarê ji parzemîna Afrîqayê bû. Sêhirbaz bi salan li pey xezîneyeke efsûnî digeriya û bi rêya pirtûkên xwe yên sêhirbaziyê fehm kiribû ku tenê xortekî bi navê Aladîn dikare deriyê vê xezîneyê vebike. Sêhirbaz nêzî Aladîn bû. Bi çavên dilovan li rûyê wî nêrî û got: Gelo tu ne kurê Mistefayê dirûtvanî? Aladîn bi ecêb mayî bersiv da: Belê, ez kurê wî me. Lê bavê min salek berê koça dawî kir. Sêhirbazê xapok dest bi girînê kir û Aladîn hembêz kir: Ax, birayê min ê delal! Ez mamê te me ku min salan li welatên dûr bazirganî dikir. Min nû bihîst ku birayê min miriye. Ez ê ji niha û pêde xwedî li te û diya te derkevim. Aladîn bi kêfxweşî bezî mala xwe û ev nûçe da diya xwe. Diya wî her çend şaş mabû ku hevjînê wê xwedî birayekî wisa dewlemend bû, lê ji ber rewşa wan a feqîr bawer kir. Sêhirbaz roja din hate mala wan. Xwarinên herî xweş û cîlên nû yên bîha jî Aladîn re kirîn. Wî sozda ku dê ji Aladîn re dukanekê vebike û wî bike bazirganekî navdar. Piştî çend rojan, sêhirbaz Aladîn bir derveyê bajêr, ber bi çiyayên bilind û çolistanan ve. Aladîn hinekî westiya bû, lê sêhirbaz bi peyvên şêrîn xeyalên mezin di hişê wî de ava dikirin. Di dawiyê de ew gihîştin geliyekî tengê ku di navbera du çiyayên mezin de asê mabû. Sêhirbaz sekinî û got: Li vir bisekine. Aladîn: Ez ê niha tiştekî wisa nîşanî te bidim ku te di jiyana xwe de qet nedîtiye.